دەمباش گوهدارên hêja ji bernameya dergeha wêjeyê Dembaş. Ji bernameya dergeha wêjeyê Dembaş guhdarên hêja, ez Roza Metîna bi bernameyekê nû li pêşberî we me. Di vê bernameyê de jî ez ê balê bikişînim ser çîrokeke gelêrî Zezê û Kafkas û di heman demê de jî ez ê ji we re behsa helbestkarekê bikim, helbestkar femînîst Sofia Elizabeth Brenner. Çîrokên gelêrî wexta em lê dinêre di jiyana me de xwedîciyekî taybet e û em gelek kes ji xwe di zarokatiya xwe de me li çîrokên gelêrî guhdar kir. Yani di dema ku pir zêde teknolojî pêş neketibû, ilim li her malê kesekî ku çîrokek bigota hebû. Çîrokên gelêrî ji xwe her tim nêrîneke kûr û dûr li dû xwe dihêle. Wexta em li dîroka gelê Kurd dibînin, em dinêrin, em dibînin ku bi rastî jê û çîrokên bi sedan salan bi saya wê çand û wêjeya devkî gihaştî ber destê me. Yani bi saya çanda dengbêjiyê gihaştî ber destê me. Yani bi çîrokên ku heta niha gihaştî ber destê me, em hînî hunera xwe bûye, em hînî zimanê xwe bûye, em hînî erdîgariya xwe bûye. Yani gelek çîrok heta vê serdemê hatî yek ji van çîrokana jî Zezê û Kafkas e. Gelek çîrokan elbet mîna çîroka Zezê û Kafkas bandorek mezin li ser civakê jî kirîye. Wexta em li berê dinêrin, yani li dîroka berê dinêrin, ew di çîrokên Kurdan de hesp xwedî wateyek û xwedîçiyekî girîng bûye. û wexta em lê dinêre yek ji wî hespê ku navdar, hespê Ferzendebek ê bi navê Eznawur bûye. Wexta em lê dinêrin, yan bi rastî ji di wê kilama Şakiro de ya li ser serhildana Agiriyê wexta em lê dinêrin û Ferzendebek navê Eznawur li wir derbas dibe. Her wiha yani wexta em lê dinêrin navê hespê Ristemê Zal, Reşê Belek û Derwêşê Ewdî hedwan ê cembelî jî xemrevî ne. Yani em li navê hespê lehengên di nav çîrok û destanên Kurda dinêre bi rastî jî navên wan jî bandorekê li me re dike yani. Yani ev hespan jî wexta tu lê dinêre di çîrokên Kurdan de xwedî roleke girîng e di heman demê. Wexta em li hespê Zezêyê bi navê Kafkas jî dinêrin, ew jî di vir de xwedî em bêjin roleke girîng e. Zezê wexta wê çîroka xwe ya Kafkas dibêje, elbet yani wê hesreta xwe ya bi sala jî ya ku bi sala li dû xwe hiştî jî dîsa di dilê xwe de dide der. Çîrok loma yani girîngin, loma wê hafsaya mirovan ji di heman demê de teze dikin. Ev çîroka Zezê ji xwe cara ewil ez dikarim bêjim min ji Ayhan Erkmen bihîstibû, ez pir dibin bandora vê çîrokê jî mabû û bi taybet min xwest ez behsa vê çîrokê bikim, yani wexta me re lê guhdar dikim, me re bi rastî kelûgirî jî dibim.
چیروکا ززه و کافکاس ده اصل خوده و راستیا جواکیشی رادخینه پیش جوان. ده همان دمی ده جوختام لید نره ددی هر چیروک لسرم بیجن خودیه کی خواه هاتی آوا کرن. خودیه وی چیروکا گلک هست و رامانان بمروف ده حس کرن جی کره میروی ایلیه. ددی بری ریویتی به پیغاب و بروجان جی دوام دکرن. یعنی دوی وقتی کو ریویتی به پیغابو مالا میروی علی قوناغا میوانانه. ده همان دمیه دیشی خودیه ددی سوالای آجالای جی لچیای چفتلرای خون و خیالم پیک نهاتنش خوره کریه وارگه هک کریه نوان هبویه اولور ده جیراند. ده همان دمیه دیشی گهایا برلگا مالا میروی علی وکی اقیانوسه که بویه و چل پاله چرپانه دکشینن. هم هلتینن و داتینن و ده همان دمیه دیشی بلاو دکن و ددن خوارنشی. یعنی که ماسیاوی نایدیتن. دبیجی قیبای خورتانیه لآب ززه دگره لوما مالباتا خواه لدو خواه دهیله و بری خواه ده ریکه جدا ولاتی دور بناوه المانیای جهویا دبیجی جهویا هفجینا ززه جنک جیهاتیه خواسیاوی علیجی وهایه تاوی زور و زحمتین جیانشی هر تم لبر خواه ددم. ززه یکو لبر بای بزه دکوه او دچه حتی آلمانیای سالی جاره که دیگوند ایدی. چیروکا گرتنا هسپی بناوه کافکاس و حسرتا کو اوی ززیل دو وی بکشینه بچوینا میرو یا بازار هسپان جی دست پیدکه. کافکاسی کو بالابک در باستگه دبه قسمت و اتیا جیانه یا ززه تامان دمیده. میرو ده فکره و پشت بریاره که دده کو بچه بازاره هسپان. وقتی چاوی خوال بازاره دگرینه هسپکی کمیتی بالاوی دکشینه. ناوی هسپی مراق دکه و پرس دکه. ین دفروشن دویجه دبیجن ناوی وی هسپی کافکاسه. میرو کافکاس دگره و دینه ماله لیبلی پشتی دمه که کافکاس حال دکوه و بروژان نای سرحم دیخواه. وکی هر تم دی ساروژه که لوازه دعوتک چه دبن. خورتین گوند لحسبین خسوار دبن دا کو بچن تاش کوفه و بالی فین بوکه بینن. بالا بگی یه برای ززه جی هسپی باوی خواه آماده دکه. ززه لدیجی ویه که دردکوه دبیجه دو زوجیه دو چما دهره ازی هرم. بالا بگ حیرس دبه. گوه ناده او دچه. دلی ززه جی لیده ده. تباتی نایه. و اوجی دخوازه بچه. لکافکاس دنیره. دپونجه لی کافکاس نه او هسپه کوتو بچه و بعلیفا ببینه. کلجان و هایویا هر تم مجی مروان زندی دهیله. وی جاره دیسا ریده ده کو ززه لکافکاس وار بوه و بچه تاشکوفه. دما هم بخوف هم جب کلجان و هیویه که نیزی بردریه باوی بوکه دبه دبینه خورد بعلیفان هلددن و بری خوددن وازه. لور کافکاس مخابن خود آویج عرده و رانابم. ززه چاره دوی یکی ده دبینه کو وکیل هر زاروکان بگره لبر کافکاس دگره و دبیجه از ده بخت ده دبم رابه. کافکاس دما دبینه توز دومان لدو هسپان کتیه با آهنگ و افسونه که جنشکا و رادبه بسر پیان دکوه. کافکاسی با آهنگ و افسونه که رادبه سر پیان دکوه پیشیا همو هسپان.
Lêbelê Balabek li pêşiya wî dimîne. Balabek dema ku li paşiya xwe dizîvire hewlê dinêre Kafkas li dû ye û dest bi fênêskan dike. Qamçiya xwe bi hêl li rûyê wî dixe. Lê Kafkas vê dafkê dana qurtîne. Serê xwe hildide û Balabek li dû xwe dihêle. Piştre xwe digihîjîne wazê. Dema dengê def û zirneyê tê, Kafkas guhê xwe bel û fît dike. Mîrobek jî piştre hespê dide zezê. Kê dizanîbû ku hespê bi navê Kafkas ê hêvî jê nemabû dê bibe hespekî ji bayê bezê bibestir. Lê piştre bibe dûrahiya nêrîneke xemgîn û di heman demê de ê bendewar. Zezê ji hespê xwe gelekî hez dike û wekî wateya jiyanê lê dinêre. Kaj ku dizanibû ew ê ji carekê de dîsa bikeve. Wê demê webaya hespan hebûye. Di heman demê de tiştekî wiha jî diqewimî. Kê hespekî nexweş guhê wî jê bigira û biçûya bidaya dewletê pere distend. Ji ber Kafkas hişkolek e, Balabek jî dibêje em vê hespê hişkolek heş bikin û guhê wî jê bikin û bidin dewletê. Ev yek bi zora zezê diçe. Dilê wî ranagire ku tiştekî wiha bike û hespê xwe dibe cem Mele Evdel. Mele Evdel xelkê ji exlatê ye. Di dema Osmaniyan de Osmanî ji Mele Evdel acizin û dixwazin tiştekî bînin serî. Kor Hüseyin Paşa Mele Evdel hişyar dike jê re dibêje. Here, wê tiştekî bînin serê te. Mele Evdel jî ji neçarî koç dibe û berê xwe dide wazê. Mele Evdel ê hem mele hem jî beytar e, kes wê demê derbarê wî de zêde tiştekî nizane. Behreya xwe dike meriyetê li dev û firnikê hespê mêze dike, piştre ji zezê re dibêje. Tu ji çolê yawaniyan bîne ango hinek kermelê divê ji çolê ve serê hespê xwe li cihekî mehkem girê bide. Wan kerman li ber pozê hespê xwe xûç bike, hinek hêk bişkîne, spîk û zerikê wan ji hevtir veqetîne û spîkan li ser van kerman bike. Hinek jê bi zir yaxî bi ser bike agir pê bixe û bila ew dû biçe dev û hinavê hespê. Av û kaya kewnê têxe sîtlekê û bikelîne û bi wê av û kaya kewnê hespê bişo. Zerika wan hêkan bi hinek ar ve hevîrekî çê bike, bikişîne kulê pişta hespê xwe lê her roj rûn bike. Hespê xwe du mehan wiha di derekê de xwedî bike ku bila renka rojê nebîne. Zezê baş guhdar dike van gotinan. Hemûyan yeko yeko bicihîne. Hespê wî dibe mîna bayê bezê. û wî dîsa dibe ba Mele Evdel. Mele destên xwe di hemû govdê wî de digerîne û dibêje tenê qusûrek maye, di firnikê wî de kezî maye. Ez ê ba çend kesên xurt bikim. Mela bi çend kesên xurt lingê Kafkas girê didin, serê wî mehkem digirin û mele ji bêrîka xwe kêrika xwe derdixe. Mela Evdel piştî hewildanekê geziyê di firnikê Kafkas de derdixe. Ji wê rojê şûn de êdî kesek nikare bi Kafkas bigire. Kafkas êdî ne hespekî mînaberê ye. Li ser hemdê xwe û bi bandor e. Kafkas bi Elîfan dîne. Di pêşbaziyan de dibe yekem. Li ber def û zirneyê bi eşqekê direqise. û ji zimanê zezê fam dike. Gelek kes dibin heyranên wî û dibe hespekî bi nav û deng. Jin dema li ber zarokên xwe rûdinên, ji zarokên xwe hez dikin, dibêjin Kafkasê min.
Zezê yê ku çavên xwe kutabû bendewariyeke dûdirêj, tevî ku 65 sal derbas bûbû jî hesên wî xemgîn dikirin dema behsa çîroka wî dihat kirin, wekî siwarekî bi ser wî de dihatin. Ji rojan rojekê Zezê ne li mal e. Malbat ji pismamekî Zezê re dibêje her kavkas bîne. Ew jî diçe witîne, çend saetan dide bezandin, avê didê û dawiyê dîne dike tewlê. Dema Zezê tê û li ber dilê kavkas digere, dibîne kavkas li erdê ye û ranabe. Gelekî xemgîn dibe. Naxwaze tiştekî wat heye dide jiyana wî ji destên wî biçe. Gazî malbatê û meleevdel dike lê meleevdel bi xemgînî dibêje, tiştekî ez bikim tune ye. Mirovek dibêje, em sibehê bibin ser beytarê eskeriyê, yê Qersê. Lêbelê beytar jî dibêje, tiştekî em bikin tune ye. Zezê bi dilgiranî serê hespê digire û dikeve rê, lêbelê kavkas di nîvê rê de dikeve û ranabe. Zezê bi dilekî şikestî hespê di wî halî de dihêle û tê gund. Bi hevalên xwe re dema dîsa ve digere cihê Kavkaslê ye, dinêre ku hinekan ji zû de guhê Kavkas jê kirine. Zezê li çav û guhê Kavkas dinêre, dîsa wî dipelîne û çavê xwe dikute bendewariyeke dûdirêj. Zezê yê dema behsa çîroka xwe dike û digirî, dibêje 65 sal derbas bûye, lêbelê dîsa jî dema ez ji ser wê riyê derbas dibim, ez dinêrim û dibêjim ka gelo hestiyên wî derketiye ser erdê. Zezê yê ku 15 sal berê behsa vê çîrokê kir û li ser vêyekê çavên wî dije dibûn û 10 sal berê jiyana xwe ji desta, bi vê miraqê û bendewariyê çavên wî hat girtin û ber bi bêdawîbûnê ve beziye. Belê guhdarên hêja min ji we re qala çîroka Zezê û Kavkas kir, bi rastî ji çîrokeke balkêş e. Yani dibê li gor berê guhê hespa jê dikin û difiroşin dewletê, yani ev cara ewil min ev tişt çîroka Zezê û Kavkas de bihîstibû. Tedî ji Zezê re dibêje em guhê hespê te jêkê em bidin dewletê wê pere bike, yani çavê Zezê bar nabe dibêje na. Lê piştre wexta û hesp li ser wê riyê dikevû wî de ranabû, heta wana ji gund tê lê dinêre guhê, hineka guhê hespê wî jê kiriye ji bo bifiroşin û perê wê bixwe. Yani bi rastî jî çîrokeke ku mirov pê hestiyar dibe. Belê guhdarên hêja niha ji ez dixwazim ji we re behsa helbeskar femînîst Sofya Elizabeth Brenner bikim. Helbeskar Sofya Elizabeth Brenner li Swêdê wekî femînîst û li Almanyayê herwiha li gelek bajaran wekî jina zanistê tê naskirin. Heya dawiya emirê xwe ji bo mafên xebatê yê jinan hertim hewl daye û li ber xwe daye. Sofya a ku zaroka koçberê Alman ava ker Niklas Weber û Christina Schoper di 29 Nîsana 1605 niha de ji dayîk bûye. Sofya di jiyana xwe de perwerdeyeke baş jî dîtî, li gor ku em bêjin sed sala hevdemîn de, li gor jinekê em bêjin zehmetiyê wê li Swêdê her çiqas hebûyê jî, dîsa jî wê li gor wê zehmetiyê perwerdeyek baş dîtiye. Hem Almanî hem jî îngilîzî dikaribû biaxeviya. Di heman demê piştre ew hînî xwendin û nivîsandina latînî jî dibe.
Sofya li dibistana lawana Almanyayê ji xwe qeyda wê lê çêdibe û di vir de tenê xwendekareke ji ew bûye. Yani vir dijî em dibînin ku yani ew serkeftina Sofya ji ku derê tê. Dawiyê ji ew li malê perwerdeyê dibînin ji aliyê mamosteyê Mêrve dîsa di 1608 de bi wênesaz Elias Brenner re dizewuce Sofya tê gotin 15 zaroka tîne dinê lê tenê 4 zarok jê sağ dimînin. Yani bi hunerê jî eleqedar dibû helbesta jî dinivîse yani jineke pir alî ye. Rastî jê ez jinên pir alî hez dikim yani jinên ku em bêjin bi rastî ji fêda wan hem li wan hem jî civakê bê û bikaribû gelek aliyan de bikaribû xwebînin ziman û fêdaya wan hem li wan hem li civakê bê helbet ev tiştekî baş e. Dîsa Sofya bi taybet helbestên xwe li ser zarok û jinan dinivîse. Her wiha dawetên kesên taybet cenazeyên wan pîrozkirina wan dike mijarên helbestên xwe. Tê gotin Sofya ji bo qezençkirina pereyan helbest nedinivîsand. Yani helbestên wê em dikarin bêjin tenê li ser kesên xwêrxwaz û şevalên xwe re radikand. Ji berhemên nivîskarê mezmûr ê Danîmarkayê Kingo û helbestkar Samuel û Petrus ên Swêdî fêz dikir yani tê gotin Sofya ji vana fêz dikir ji xwe elbet her bêjin nivîskariya ji helbestkarê keseke ya jî kesekî ku fêzê jê digire jî heye. Me wekî destpêkê gotibû Sofya femînîzmê diparêze û di heman demê de jî mafê jinan ê perwerdaya li malê jî ya wekî otodîkat diparêze. Sofya dibêje jin dibêje dwarê entelektûyê de ji mêran nekêm e. Yani dibêje ne tenê li Swêdê li derveyê welê jî bi taybet li Almanyayê jî Sofya wekî jineke bêjin zanistê zana pênasîn. Di heman demê de jî bi xebata xwe ya edîtortiya wê ji aliyê Urban Hijarnet tê kirin xelatê digire piştî navê Sofya duyem Periya Feyzêya dehemîn li Sofya tê kirin. Yani li gor hinek çavkaniyan tê gotin Sofya wekî femînîsta yekema Swêdê tê nasîn. Di dema şerê bakurê mezin de Sofya tiştên diqewime bi zimanekî rexneyî digire dest. Di heman demê de jî di sala 1693 de li gor tê fikirîn helbesta Dead Kulinga Kunetsratmagî Fors war. Parastina mafdar azayenda jinê ji ber fêza hevaltiya bi awro re nivîsandiye û ji ber vê helbestê wekî femînîsta yekema Swêdê tê binavkirin. Di heman demê de jî Sofya di 1713 de koleksiyoneke hemû helbestên xwe diweşîne û bi vê yekê jî wekî helbestkarê yekem a jin a bi zimanê Swêdî nivîsandiye tê zanîn. Sofya dîne ziman ku mêr û jin wekî hişî hemanin tenê di warê laş de ji hev cuda ne. Vê fikra xwe di helbesta xwe ya xistina serî ya tacê ya keybanûya Swêdê Ulrika Elinora de dîne ziman. Sofya her wiha ji bo hunermend û nivîskarên nûjen jî helbest nivîsandiye. Ew balê dikişîne ser mafên xebatê, tokkoşîna jinê. Di heman demê de jî Sofya piştî ew qas bêjin xebatên hêja û
piştê qastê koşîneke mezin û li ser şopariya femînîzmê di sala 1732 de koça dawî dike. Diçe ser dilovaniya xwe. Belê guhdarên hêja satim dawiya bernameya xwe di vê bernameyê de jî min bal kişan ser helbestkar femînîst Sofya Elizabeth Brenner. Heman demê de jî min ji were qala çîrokek gelêriya Kafkas û Zezê kir. Hêvî dikim ku we kêfek ji vê bernameyê girtibe sûdek şêyê wergirtibe. Heta demek dinê bimînin di xêr û xweşiyê de.